سال 2016 سال gelek aluz bû li Tirkiye. Piştî hilbijartina heftê Hezîranê 2015 şer di navbera selhilderên Kurd û hêza ewlekariya Tir de gej bû. Bi taybetî piştî darbe û leşkeriya li Tirkiye rewşa nebaş roj bi roj kûrtir bû. û Tirkiye zordestiya xwe li ser siyasetmedarên Kurd û çapemeniya Kurd zêde kir. Di heman demê de jî gelek teqîn di sala 2016 de çêbûn. Yek ji wan teqînan teqîna li Beşiktaş ya İstanbul bû û di encamê de 39 kes hatîne kuştin. Di êrişa li Kayseriye de jî 14 kes hatîbûn kuştin. Berdevke HDP'ye İstanbul'un Mustafa Elma dibêje em wek partiya HDP bi hemû hêza xwe dijî va teqînanîn. HDP li dijî van teqînane. Wek netew em li dijî teqînanin. Ew jî vê dizanin me gelek caran ev yek aniye ziman. Em van tiştên li Tirkiye diqewimin rewa nabînin. Em naxwazin nekî Kurd û ne jî yekî Tirk bêkuştin. Di van pêvçûna de gelek êriş li ser ofîsên HDP jî hatine çêkirin. û bi sadan endamên wan jî hatine binçavkirin û di navan de gelek siyasetmedar HDP jî hene. Endamê desta serkirdeyetiya HDP Ömer Önen dibêje çareseriya van aloziyan demokratîkbûna Tirkiyeyê. Belki siyasetmedar rol û misyona xwe baş nelîst. Rastî ji mirov kanin vêya bêje siyaset demê ket pêş, herî zêde kuştin, xwîn rijandin, em vê şer derket pêş. Em jî dibêjin hêvîdarin ku sala 2017 bibe salek aştiye demokrasî biratiyan gelan o şersekinandinekê û piskirêkê Kurd hêla çareserkirinê piskirêkê gelan di bingeha wê de çareser bibe. Teqîn nêkirin, kuştin nêkirin, şer nêkirin û em bêjin di hêla mitabaqatbûnê de di hêla diyalogê de piskirêk hemî jî bê çareserkirin. Daxwaza me ev e, nêrînê me ev e. Sala 2017 demek nêzde dest pê bike û gelek aliyên li Tirkiye benda çareserkirina va aloziyane. Lê belê rewşa niha nahê li hêviyên aştiyê bilind bibe. Ara Macar, deng Amerîka.